Niha jî birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye mêvanê min e ku bi xwe di vê komxebatê de yan jî di vê kongrê de amade bûbû da ku bêhtir em bizanibin ka girîngiya vê civînê çi bû, çi hate gotûbêj kirin. Birêz Nîzar dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de ji me re behs bike ka girîngiya vê kongrê, vê civînê çi bû gelo? Dem baş, silav û rêz. Ev kongir kongreke navnetewî li Cinêvê hate darxistin hefteya çûyî. Ew jî hatibû damezrandin ji aliyê Înstîtûta Ewropî ya Aşitiyanî ya Aşitiyê û herwiha hevgirtina rûmeta mirovan û hevgirtina parêzerên Sûriyên Azad. Tê de jî yanî mijareke gelekî giring cihê geftûgo bû û ew jî mijara nexşerêyeke em bêjin bo devereke aram bo Sûriyeyê. Em bêjin kesatiyên ku hazir jî bûn yanî ji netewî yekbûyî em bêjin kesatiyên siyasî, kesatiyên em bêjin mafnas, kesatiyên diyar yê navdewletî bi rêjeke baş tê de hazir bûn. Tê de jî yanî bi rastî wekû wekû ku hate guftûkirin yanî em bêjin ew mesarê îro ser çareserî ke bo Sûriye yê ku bi rê ve çê li Cinêvê em bêjine di mesarê Cinêv. Baş e birêz Nîzar berê em têkevin hûrgiliyan. Civîn taybet bi rewşa Sûriyê bû? Belê, civîn civîn taybet bi rewşa Sûriyê bû, bi rengekî em bêjin taybet û bi rengekî giştî jî ser rewşa em bêjin binpêkirina li deverê bû û ser rewşa em bêjin avakirineke dereke aram bo vegerandina koçberên koçberên deverê li Ewropa û ji dervî Sûriyeyê ku karibin vegerine welatê xwe û deverê lê bi taybet li ser rewşa welatê Sûriyê bû. Baş e ev xalên ku te behs kirî çi dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê çi çawaniya vegerandina penaberan ev xal çawa hatin gotûbêjkirin helwêstên nûnerên welatan yên ku tê de beşdar çawa bûn? Belê wekû wekû mijar mijareke cihê erîniyê bû bi rastî li cem kesatîn û rêxistinên ku navdewletiyê ku îro di vî kongrê de hazir bûn. Tenê yenî li ber ku em bêjin û bên ne ziman îro mesalê navdewletî li westanekê de îro sekîniye fe ji ber wilo jî li mijareke halo digerin tevlî ku em dibînin îro mijara vegera koçbera li ser li ser sahê çi em bêjin Lubnanê bi rengekî şikere û çi em bêjin ji Tirkiyê jî vegera nawa bi rengekî veşartî. Yanî baş dihate ziman mesela vegera koçbera wextî hebe heke heger hebê ew jî divê bi rengekî em bêjin tewî bê û bi rengekî em bêjin mijar ne wê hene şurût ne wê hene divê ewilî werine cêbecêkirin heta em karibin xelk vegerê ser welatê xwe û ser erda xwe. Yanî îro jî hate tekezkirin îro ev şurûtê hinê heta weke niha li welatê Sûrî Li yek deverê jî îro peyda nebûne seranserî Sûrî bi tevayî. Fe ji ber wilo jî tê karkirin ku îro ev mijara hinê bi rengekî berfera were guftûgokirin bi kongirna bi kongirna ku paş de werin û bi rengekî bibe mijarek de ew jî bibe platformek ku li ser were avakirin û em bêjin mesarê navdewletî yê seranserî Sûrî ku ew jî bi rê bihere. Belê. Birêz Nîzar, tu wekû beş yek ji wan kesên beşdar, te çi gotar pêşkêş kir, te çi pişniyar pêşkêş kirin? Belê, ji xwe di vî kongrê navnetewî de ev kongir du roja berdewam kir û di roja ewil de jî yanî yekemîn em bêjin gotina xwe min tekezî ser wê yekê kir wekû kesekî kurd, wekû siyasetmedarekî kurd Dem bên ne ziman binpêkirin îro seranserî welatê Sûrî bi tevayî hene çilo em bêjin binpêkirin ji aliyê rejîma Sûrî û ji grûbê radîkal û her wiha ji grûbê çi grûbekê ku îro li ser erdê kontrol dike îro ew grûb hemû jî binpêkirina derheqê welatiyê hevalatiyê Sûrî de dikin û ew binpêkirin jî yanî bi rêjekê divê werine ziman û divê wextekî em bêjin wextê çareserî ji welatê Sûrî re dan divê ew belgehe jî hemû herine pêşiya mehkema û xelkê ku te'de li welatiyê Sûrî kirî em bêjin ev cêbecê bikin. Ji alîkî dî jî yanî di gotina xwe de jî min xwest ez tekeziyê ser bikim îro vegera vegera koçbera ew jî bi rengekî eksî ye bi avakirina dereka devereke aram de. Çi em bêjin çi devera aram. bi rengekî were temînkirin hingî vegera koçberê jî wê wê zêde bibe. Ya dî em bêjin min xwest ez bênime ziman îro ti ezmûne serkeftî jî di welatê Sûrî de bi rengekî giştî hê xwe nedane xuyakirin, bi taybet ev aliyên ku îro erdê kontrol dikin yekî ji wa jî nikarîbû xwe bidê xuyakirin wekû em bêjin ezmûneke baş ku karibin sûdê jê were girtin û bi rengekî tiştek ser were avakirin. Mixabin hê ew hê ew atmosfêre nehatine avakirin, bi taybet jî ne li aliyê kurdî em bêjin yê ku îro bi navê kurda û em bêjin li deverê kurdî û ne li aliyê em bêjin erebî jî û ne li aliyê em bêjin yê grûbê îro radîkal jî hê hinek ji wan hene. Di vî alî de bi rastî jî yanî tekezî min bi xwe xwest ez tekezî ser wê mijarê bikim hê vegerek em bêjin hê ew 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 bengeh nehatine avakirin seranserî welatê Sûrî û bi taybet deverê kurdî jî ku em bêjin koçber bi rengekî tewî û bi rengekî netewî werine vegerandin ev hê nebûye cihê wê mijarê ji ber em bêjin hê ew prensîp nehatine avakirin bi rengekî dever çareserîke siyasî jê re divê, ne çareserîke em bêjin di aliyê xizmetguzariyê de û di aliyê însanî de divê. Min xwest ez terkîzê ser wê jî bikim. Baş e, birêz birêz Nîzar, dawîn pirsyar, belê dawîn pirsyar li ser çareseriya siyasî, dîtina çareseriyeke siyasî. Bêguman pirs ne derbarê civînê de ye. Çima welatên zilhêz, welatên ku destêwerdan di Sûriyê de kirine, Di dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re xemsar in, kar li ser wê yekê nakin. Bi kurtî ji kerema xwe. Belê, ew jî di baweriya min de baş diyar e. Ji ber îro krîzne navdewletî derketine ser ser sahê. Wek wan dibînin îro krîzeke mezin, konflîktek di navbera Ewropa û di navbera Rûsyayê de çî bû. Ew ê jî hiştiye ku em bêjin fokosa xelkê û va hêzên ev ê ku te jî kerem kirî anî ziman, ev ên navdewletî îro li ser li ser devera me werina piştguhkirin û paştêxistin. Ev sedema yekemîn e. Sedema duwemîn îro bi rastî em bêjin wekû ku planên têne danîn ji hêzên navdewletî îro deverê ku hêzên ku deverê kontrol dikin û bi taybet em ê bêjin rewşa kurdî îro ew hêz jî bi ew ew hêz bi we hêzên navdewletî re ne arîkar in ku îro platformeke baş werê avakirin û dever bi rengekî baş werê Birêve birin di heta karibin ew hêz jî guhdaneke baş li deverê me werine kirin û çareserîke bi timametî ji welatê Sûrî re were danîtin. Gelek spas ji bo birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye û hêviya serkeftinê ji karê te yê diplomasî re dixwazim. Gelek spas.